Ez Abdulganî Bîlen, îmamê Camiya Mizgeftê Mezin Ulu Camî ya Qiziltepe Mardîn. Navê camiyê ji ewil di navê wê Camiya Melîk Mansûr e. Di sala 1184 a di heta 1200 î Yewlaq Aslan dest pê kiriye, piştre ji 1204 a heta 1239 a birayê wî Artûq Aslan dewam kiriye, xelas kiriye di 1239 a de. Ev camîha mezin di memleketê me de yeka di wek wê heye. Navê Mizgefta Ulu Camî li her bajara hene ema bi vî hawî bi vî ebadî nehatine çêkirin. Camîya me, mizgefta me dirêjbûna wê 63 metre û 20 santîm e. Firebûna wê 16 metre û nîv e. Di wexta Artûqiya de çêbûye Artûqiyê Mêrdîn. Qiziltepe ji wê çaxê di demekî navê wê ka Dunaysir e, derbas dibe di esera di. Di derva wêna ayet hene, di hundirê wêna de dîsa ayet hene. Ayetê ku derbas dibin Ayet el Kursiyê, di suretê Beraet suresê de Innema ya'muru mesacidellahi men amene billahi wel yewmil axir derbas dibe, di aliyê wê de ji jêr de bi jor dinivîsîne sûretê Nûr tê de fî biyûtin ezînellahu en turfe'a derbas dibe ayeta kerîme îla axir laye. Di stûnê wê de navê her çar xelîfeyê Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem tê de hatî nivîsandin. Bilindbûna wê ku hiqasî bilind çêbûyî ji bo ku qelebalixî çêdibe her kes tenefus hewa hewa bistîne ya di dua ku wexta ji kîja aliyê camiyê ku yekî biştexile dengê wê dere aliyê dîtirê. Qubbe neh metre û 75 santîm e. Orta her du stûna hatî dagirtin. Ew qubbe jî car de em dinerin kêlekê wê qubbê biçûk hene desenê wan ayrî ne. Her desenekî bi şiklekî çêbûye. Li derva wêna du heb minare hene, minare çar metre di çar metra de çêbûbûn, taliyê xera bûne, van niha yeka ji eslê wêna li ser temelê wê car di li alî bakur rohilat çêdibe. Kapasîteya camiya me 2200, 2300 heb însan di anekê de kare tê de îbadet bike. Ji xeyrî ya Diyarbekir Sîlwanê yeka dîtirê jî li Helebê çêbûye. Di eynî tarîxê de, di eynî ebadê de. Qiziltepe di ser rêya Îpekê de. Rêya Îpekê ji alî Ewropa derbas dibe heta bi Çînê diçe. Qiziltepe li ser wê rêyê ye. Ji ewil di kerwan têr derbas dibin, ev kulliya ku çêbûye di wî zemanê jî de wexta ku em li tarîxa Qiziltepe dinerin hinekî gundê wê ji derve şeş kîlometre heft kîlometre ku dûrî Qiziltepe ne ewana zemaninde ji wan re tê gotin Herem Hiddad cihê Hiddada, Herem Şiddad. Re'sul Hemmam, van gundana ku ji wê çaxê di hene ku Qiziltepe jî bi qandî wê wê çaxê tarîxa wê dewam dike, malûmatê me bi vî hawî. Di tarîxa 1935 a heta bi tarîxa 1967 a ev camî ji xeyrî îbadetê hatibû şixulandin. Hatibû girtin îbadet tê nedihat kirin. Tê de ji xwe re wekî di wezîfe tê dikirin. Heta tê gotin ki wê çaxê stûnê wê kevirê wê qul kirine tê de hesp girê didan. Eskerî wela re qulanmiş dikirin. Hespê xwe heywanê xwe tê de girê didan. Piştî sala 1967 de temîz kirin di 1982 de dest bi îbadetê hat kirin li vê dekê.